Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayr halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her jî Xudayê rebin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û girê wî xebatkar bê û li ser çiqayê gulpeyrê çawan bimeşin heyê roja qiyametê. Nehê meha Mijdarê ji sala 2016 roja çarşemê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil girêdayiyê bajarê Amedê ve em vê dersa hinê dixwînin ji sûretê Kehf ayeta 54 hetanî înşallah 59 em ê bixwînin û em ji hevalê xwe lêborîna xwe dixwazin înternet bela ku zeîf e. Qut bû em ji nû de dest pê dikin. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صرفنا Xwedê Teala dibêje muheqeq me beyan kiriya, me eşkere kiriya. Fî hazel Qur'anî di vê Qur'anê de linnasî ji însana re min kulî meselin. Çi meseleya ku ornek, mînakê ku îhtiyacê wan pê hebin me hemî ji wan re me beyan kirine. Hûn li bi hawayekî ku fehm bikin li ber çav û ji xwe re îbret jê bigirin. Lê belê wekanen însan û ev însanê kafir eksere şeyin cedelen. Pirê tişta de Mucadelê dike, miqersiyê dike, înadê dike, tartişmê dike. Yanî tiştê ku îhtiyaca wî pê hebin mîsal û ornek û mînakê xweşik me jê re anîne ji bo ku bi serî wî bikevin, bi aqilê wî bikevin, ji xwe re îbret û ders jê bistênê, îmanê bi me bênê. Lê belê mucadelê bi me re dike. Îhtîrazê li ayetê me dike. Qebûl nake. Îdî sebebê vê ya ku qismek însanê kafir îmanê nayênin sebebê wê çi ye? Dibê we ma mene'en nase men'a însana nekiriya van kafirê Mekkê yan jî kafirê hemî wa zemanî en yu'mînû ku îmanê bênin kengî iz ca'ehumul huda piştî ku hîdayet ji wa re hat rênîşan yanî Quran û we yestagfîrû rabbehum ku îmanê bênin û talaba efwa gunhê xwe ji Xwedê bikin. Kê nehişt, kê men'a wa kir ji îman anînê û ku efwa xwe ji Xwedê bixwazin, ji Rabbê xwe efwa xwe bixwazin? Kê nehişt, çi tiştî men'a wa kir? Got ti tiştî men'a wa nekiriya îlla en te'tîhum sunnetul ewwelîn. Îlla ku bi ser wan de were Sunneta van miletê berê yanî tiştê ku me di ummetê berê de şiyandibûn ku me wat bire hilakê. Yanî îmanê nayênin nayênin heya ku îdî bê me çi bela û ezab me bi ser wan ummetê berê de şiyandin îdî ku em serê wa de jî bişînin. Yanî li hêviya wê ne. Yanî albenda wê rojê ne. Albenda wî ezabî ne ku me bibine hilakê. Ew yan jî yatiyehum el ezabu qubulen yan jî ezab li ber çavê wan. Ezabê cehennemê ezab wilo werê ber çavê wan. Yanî qey li hêviya wê ne. Yanî ha ev tişt wan ji îmananînê dûr dike û got teleba efwê ji Xwedê nakin, efwa gunhê xwe ji Xwedê Teala naxwazin. Wa ma nursilul murselîn Em pêxembera, resûla naşênin îlla mubeşşirîn û munzirîn. Ji bo ku mizgînê bidine bawermenda û ji bo ku kafiran jî hişyar bikin wa bitirsênin ji ezabê cehenemê. Yanî wezîfa pêxembera ku me pêxember şiyandina ji bo ku mizgîniyê bidin hineka mizgîniya cenetê bidine wan û kafira jî hişyar bikin wan bitirsênin ji ezabê cehenemê. Lê belê we yucadilu lezîne keferû bil batil. Avanê kafir mucadela bi tiştê batil û pûç û beredayî dikin. Yanî her tim mucadeleke pûç û beredayî dikin. Yahûd bê ma çima Xwedê Teala însanek ji me re şiyand kire pêxember. Bila melaîket şiyandibane ji me re. Ê goyê dî Xwedê melaîket şiyandibane. Yê gotibane ma em ne melaîket in ku Xwedê melaîketa ji me re dişênî. Em însan in bila pêxemberê me jî însan bane. Ê wilo bigotane. Yanî her tim ev însanê kafir vanê înatçî îş û karê wan mucadeleke pûç û beredayî dikin. Îhtîraz e. Yanî Xwedê Teala bi çi awayî? Bike îtîrazê li wê kirina Xwedê, li wê şiyandina Xwedê, li wa pêxemberê Xwedê. Ayeteke bi çi hawayî, qanûneke bi çi hawayî helal bike bê ma çima helal a? Tiştekî heram bike bê ma çima heram a? Yanî qismek însan hewa îlla îtîraz. Liyudhizû bîhi bilheqî. Deqena bi vê mucadela xwe heqiyê betal bikin. Yanî gaya wan, meqseda wan em ê mucadelê bi pêxemberê Xuda re, bi ayetê Xudê re, bi kitaba Xudê re em ê mucadelê bikin bi dînê Xudê re. Deqena em Quranê betal bikin. Yanî niyeta wan ew e. Lê belê dawa Xwedê naçine serî. Xwe Teala vê xwesteka wan nabê serî. Wettexezû ayatî avan kafira ayetê min ê Quranê wema unzîrû û ew ezabê ku pê hatibûne hişyarkirin hûn ziwan henekê xwe pê dikin. Çiqam Quranê em ayetine nû dişênin henekê xwe pê dikin û vî ezabê ku em dibê em ê ji we re bişênin heger hûn îmanê neynin em ê ezab ser we de bişênin henekê xwe pê dikin. Dibê de ka bila werê ka ezab wê kengî ê. Yani henekê xwe pê yani wilo bawer nakin. Baweriya wa pê çênabê. Yani exlaqê ma kafira ev a. Her tim mucadele bi Quranê re dikin. Ji bo ku Quranê haşa betal bikin, kêmayiya, noqsaniya jê re bibînin. Û ettexezû ayatî, ayetê min ê Quranê, we ma unzîrû ew ezabê ku pê hatibûne hişyarkirin, huzûwen henekê xwe pê dikin. Erê. Îdî Xwe Teala dibêje, Wa men azlemu, ma kî zalimtir heye min men ji wî kesê ku zukkîre bi ayatî Rabbihî, ayetê Rabbê wî jê re werne gotin, ayetê Rabb jê re werne xwendin, werne bîranîn, bêne bîra wî, jê re we'z û nesîhet lê bikin û fe'araza enha, ew jî berê xwe jê biguherîne. Ma ji wî zalimtir kî heye? Û we nesiye ma qeddemet yedahu. Û vî emelê ku li pêşiya xwe rê kiriye, vî emelê ku kiriye, va gunhê ku kirine, vê kufra ku kiriye jî ji bîra dike. Gava ayetê me jê re têne bîranîn. Berê xwe didiyê, pişta xwe didiyê da, berê xwe ser diguherenê. Û van emelê ku kirî, va gunhê ku kirî jî ji bîra dike. Ji xwe dibê min tiştek nekiriye, min tu guneh nekiriye. Aha Xwe Teala dibê ma ji viya zalimtir ma kî heye? Yanî zalim ew e ku ji ayetê Xwedê Teala re xwe ker bike. Berê xwe jê biguherênê û pişta xwe bidî de. Êdî Xwe Teala jî dibêje piştî ku avana wilo dikin, berê xwe jê diguherênin dibê inna cealna ala qulubihim ekinneten. Dibê me qelbê wa perde kiriye. En yefqehuhu îca fehm nakin. Ji bo ku eks û înadê dikin, naxwazin fehm bikin, îca Xwe Teala jî dibê me çi kiriya? Me qelbê wan me perde kiriya, îca nema fehm dikin. Ve fî azanihim weqren û di guhê wa de jî giranî, yanî me guhê wa ker kiriya, nabihîsin, hes nakin. Ve în ted'uhum îlel huda, dibê eger ya Muhammed tu dawa wan bikê bal hîdayetê ve jî, felen yehtedû îzen ebeden, dibê piştî vê qasî ra êdî nema hîdayet dibin û ti carî jî hîdayet nabin. Lewra naxwazin fehm bikin. Yanî fehmkirin li hesabê wan nayê. Êdî naxwazin fam bikin. Ê piştî ku xwe li eks û înadê tênin, xwe tane jî dibê me çi kir? Dibê me qelbê wan me muhr kir, me perde kir û guhê wan jî me giranî danî serê. Êdî nema fahm dikin, deng nabine xwe. Û êdî ya Muhammed heger tu dawa wan bikê bal hîdayetê ve jî, hîdayet nabin. Erê. Ma vêga yekî nexweş bê û nexwazê rehet bibê, nexwazê tedawî bibê, çiqa textor îlaca diyê de jî xwe yê wî îlaca diyê de û wa îlaca naxwê, di saeta xwe de naxwê, rokê dixwê du roja naxwê. Textor çiqa wê wî tedawî bike, wî dermanî wê bandê ser birîna xwe tavêjê, ê wê îdî ma wê textor wî bi zorê rehet bike. Gava nexwazê tedawî bibê, nexweşek got nexwazê xwe tedawî bike, tuxtorê dinyayê hemî ji ser serê wî bigihêne hev, karin wî tedawî bikin? Ya wê jê re bêjin. Çend cara wê jê re bêjin û bêjin wextê ku guh li textora nekin textorê bê eleqa me ji te tunê ne no. Ê hema çi halê te heye bibîne. Îlaca dinê de wa îlacê xwe naxwê ê wê çawa bikin? Ê wê cehnema te kî. Ne no. Yanî textor bi zorê yekî tedawî nakin. Xwedê Teala jî kesî ne bi zorê tênê ser riya hîdayetê û ne bi zorê ji hîdayetê derdixê tênê ser riya dalaletê. Çi dike? Aqil daye wan, pêxember ji wan re şiyandine, kîtab ji wan re şiyandine û îrade kiriye destê wan de, îrada wan hur destê wan de ye. Tu dixwazî tu îmanê bêne, tu dixwazî tu nayêne. Ê piştî ku li eks û înadê dike êdî Xwe Teala wî bi kotek hîdayet nake, Xwe Teala jî dibê me çi kir? Em qelbê wan muhr dikin, guhê wan giran dikin, êdî wan fehm dikin. Bel lehum mew'idun. An mesela vat. Ve rabbukel gafuru zurrahmeti. Rabbê te efwa wî, gufrandina wî zehf e û zurrahmetî xwedî rehma. Rehma Xuda heye û efa Xwedê heye Xwe Teala gunhê ebdê xwe digefirênê. Lew yuaxizuhum eger Xwedê Teala ezab dabane we di dinyayê de bîma kesebû bi sebeb gunhê ku kirin. Hema kê çi guneh kir û Xwedê Teala ezab jê re şiyandibana Leaccele lehum el-azaba wê naxwe ezabê wa acela pêşin ji wan li dinyayê de hatana kes jî li ser wê dinyayê li ser wê erdê nedima. Îdî xwe Teala dibê çi? Dibê em muhletê didine wan. Bi dest xwe re em ezab nadine wan. Bel lehum mew'idun rojeke wa heye ku me ji wan re soz daye. Ku çi ye? Ku roja qiyametê ye. Yanî em wan dihêlin li hêviya roja qiyametê. Naxwe hema kê çi guneh kir? Xwe Teala bi dest xwe re belayekê, musîbetekê, ezabekî, nexweşiyekê, topekê ji ezmana bi serî de naşênê. Xwe Teala dibê çi? Dibê ji wan re mew'idek heye, wextekî ku me jê re ji wan re soz daye ku roja qiyametê ye. Len yecîdû min dûnîhî mew'îlen. Wê ji xwe nikarin ji wê rojê xilas bikin. Min dûnî ji xeynî Xwedê ciyekî ku xwe bavêjinê de xwe lê xilas bikin bi dest wan nakeve. Û we tilqin qura we tilkel qura evan ehlê va gunda weke qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê Nûh, eqa qewmê va pêxemberê bihûrî avana ehleknahum me wa bire hilakê. Me qewmê Semûd, qewmê Lût, qewmê Hezretî Nûh Me vana çi kir? Me wa bire hilakê kengî lemma zalemû wexta ku zulm kirin yanî wextê ku înkara Xuda kirin. Û we cealna li mehlikihim mew'iden û ji zemanê hilaka wan re me wextek veqetandibû. Me gotibû di filan wextî de em ê wa bine hilakê û di wî wextî de jî me wa bire hilakê. Yanî mana vê çi ye? Yanî Xwe Teala dibêje, wextê ku hûn jî weke va qewmê bihûrî hûn bikin, ji xwe re bila heya we jî hebe, îbret bistênin. Eger ku hûn jî înkarê bikin û di înada xwe de israrê bikin û di kufra xwe de înad û eksê bikin, bê çilo me qewmê beriya we me bine hilakê, em ê we jî bi ezabekî kulî em ê we çi bikin? Em ê we jî bine hilakê. Yanî car carna wê zelzela wê bi ser we de werin, wê carna lehî bi ser we de werin, carna nexweşîn, belana mezin, nexweşîna umûmî wê bi ser we de werin. Êdî Xwe Teala carna xela wê bi ser we de werin. Êdî bê Xwedê bi çi awayî xwest wê vî hawayî ezabê xwe bişêne. Êdî ev mesele jî mesela Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir. Meseleke wa jî zehf bi ders û îbret heye. Bila ew jî bimêne înşallah bi derseke dî em ê wê bi timametî em ê bixwênin. Mesela Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir. Ku bi kurmancî em jê dibêjin Xocê Xizir. Xocê Xizir. Mesela wî ya û mesela Hezretî Xidir înşallah bila ew jî bimêne derseke dinê. Tê xwênê? Bixwêne. Bila bila. Bi rastî me di vê Quranê de ji bo mirovan her texlîtên mînakan eşkere kirina da ku îbret bigirin. Lê belê însan ji her tiştî pirtir ji miqeresiyê hez dike. Piştî ku hîdayet ji wan re hat, ji bilî ya ku bi serê bi serê wan berî wan de hatî yan jî ji nişka vê ku ew tiştê eza bibê bibin pê ve. Ma çi tiştî ew ji baweriyê. û ji daxwaza lêborîna gunehên xwe ji Xwedayê wan ew dane paş. Em pêxem. Ev ya em dîsa tekrar bikin lewra ayeteka girîng e. Dibê piştî ku hîdayet ji wan re hat. Me ji wan re kîtab û pêxember şand. Ji bilî ya ku bi serê yên berê wan de hatî, ya ku bi serê yên berî wan de hatî, ev ezabê ku me bi serê wan ummetê berê de şandibûn, yan jî ji nişka ve ku ew tûşî ezabê bibin pê ve, yanî ji nişka ve ezab ser wan de were, ma çi tiştî ew ji baweriyê û ji daxwaza lêborîna gunehên xwe ji Xwedayê wan ew dane paş, yanî çi tiştî ji vê pê ve ma kê wa daye paş? Yanî ev e. Veya ku em bi carekê ezab ser wan de bişênin, yanî a li hêviya wê rojê ne. Ji wê pê ve tiştekî dî naxwazin. Ya me hîdayet şandiye. Me Quran, kîtab, pêxember me ji wan re şandine. Îmanê nayêne, naxwe li benda çi ne? Ê, çi dixwazin? Bes wek mîzginber û mizgînber û hişyarker dişînin. Ew ê gon kafir bûne jî tê di dikoşîn de ku heqiyê bi batilî ji holê rakin û wan ayetên me û ew ezabê ku ew pê hatibûn tirsandin pêkonek girtin. Pêkenok. Pêkenok girtin yanî henekê xwe pê kirin. Henek ayetê me û vî ezabê me pê dikenin yanî henekê xwe pê dikenin. Me ji wî kesê ku bi ayetên Xwedayê xwe hatibe hişyarkirin, vêca berê xwe ji wan vegerînê û gunehên ku bi destên xwe kirin ji bîr bike, zalimtir kî heye? Bêguman me perde me perdeyek daniye ser dilên wan da ku Quranê fêhm nekin û me Kerîtiyek. kerîtiyek xistiye guhên wan da ku heqiyê nebihîzin Eger tu gazî wan bikî bal riya rast riya rast ve jî ew ti carî rasterê nabin. Em dîsan bêjin ma ji wî kesê ku bi ayetên Xwedayê xwe hatibe hişyarkirin Vêca berê xwe ji wan vegerînê û gunehên ku bi destên xwe kirin ji bîr bike, zalimtir kî heye? Bêguman me perdeyek daniye ser dilê wan da ku Quranê fêhm nekin û me kerîtiyek xistiye guhê wan da ku heqiyê nebihîzin. Eger tu gazî wan bikî, Ba li riya rast be jî ew tu carî rasta rê nabin. Kî dî bixwînî? Ez dixwînim. Bixwîne. Ayeta 58. Haydi. Xudayê te, a ji wê derê. Xwedayê te gunehjêbir û xwedanmerhemet e. Eger ji ber gunehên ku ew dikin pêre pêre li cîhanê ew ceza bikirina dê bi lez ezabê ezab bidabane wan. Lê belê ji wan re ciwanekî diyar heye dema ew ciwan hat êdî ew ê ji bo Ji bo xwe stargehekê nebînin. Nabînin. An nebînin. Dema ew civan hat, civan yanî ew wext. Êdî ew ê ji bo xwe stargehekê nebînin. Stargeh yanî ciyekî ku xwe tê de biparêzin, xwe muhafaze bikin. Belê. Xelkên wan welatan dema zulm kirin û îman neanîn, me ew helak kirin. Me ji bo helakkirina wan ciwanekî eşkere danî, vêca tiştê bi serê wan de hatî dê bi serê wan de jî bê. Dema Mûsa ji xortê digel xwe re got, Ez nawestim û ranawestim. Dîsa bila bixwînê, Dema Mûsa ji xortê digel xwe re got. Ez nawestim û ranawestim heyanî negihijim cihê ku herdu derya digihin hev an jî ez an jî ez ê demeke dirêj bi bi re û bi rê we herim. Ez ê demeke dirêj bi rê ve herim. Hezretî Mûsa erê wextê ku ketibû rê de ji bo ku herê li Hezretî Xizir li Xocê Xizir bigerê. Çi dema herdu. Gihiştin wî cihê ku çi dema herdu gihiştin wî cihê ku herdu derya digihan hev, herdu derî digihan hev, wan masiyê xwe ji bîr kir, masî di behrê de ber bi quleke ber bi quleke wê re girt û çû. Ber bi qulekê ve rê girt û çû. Tamam. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Daxwaza ma a herî davî ew a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê.